Belê temaşevanên hêja, îro em bi bernameyeke Nûr Heqê dîsa li pêşberî we ne. Em li bajara Meraşê li navçeya Bazarcixê û li gundê Pulyan in. Werin em bi hev re berxê bidin nava gund, li gund çawa dijîn, li vî gundî kî heye, kî tune, em bi hev re biçin. Çaxa te xêr, em dixwazin te hinekî nas bikin tu kî? Hatina te ji we xêr. Ez navê min Dönê Göksungur e. Ez jî ji Cennet Pınarê me. Avdara Turba Atê Elif a. Avdara Deyra me ye. La pêşa pêşi de işte avdara bütün yanî li her derekê Ek tene türbe, ek dîlage xwe no, ek nixweşe yanî her kesekî sawê dîlagakî, sawê rindekê, sawê eyekê ek ten türbe Atê Elif niyaz de bin, dîlage xwe qebûl de bin. Değera ma ye işte yanî pêşo pêşo de ame Atê Elif, türbe Atê Elif ame xwe re înan, înanca ma ye. Yanî ez çawa fêm bikim ev der turbeyeke jinekê ye, jinek e. Jinek pê re çi digotin mesela bawerî xwe çawa pê tînin, jê re çi digotin vê jinî li bi kurdî çi digotin xirawetî ye digotin, zana ye digotin yanî çi jê re digotin û bawerî xwe çi tilnî pê tînan. Pê Elifana pêşa pêşi de yanî la fiqaran gendi fiqara û ama nonekî xwe nîvî de kir nîvî de du fiqare dî. Xirawatiye, ermişeke, ocaxeke her kesekî Elifane etten li vir niyaz de bin, dîleke xwe de bin. Yanî xirawatiyeke, ermişeke Elifane. Peki em bêjin li vê daka Elif li vî gundî ji diya xwe bûye û li vî gundî miriye. Ez vê bipirsim. Wele vê qeder yanî we qesterê ez nizanim. Ez çunkî ez ê dölik bûm ku ez ji vir çûm yanî ez heta dereke dî çûm ez çûm het Îskendornê ez li wê jiyana xwe de kir ema tabî kî xweyde min însanê min meriyê min gişkê li vir in. Ew ne hîn rind e zanin. Sadece ez yanî turbê Atê Elif Em ê lê niyaz de bin, dîleke sawê dîleke xwe tene, sawê zorî xwe zêç xwe. Yanî ku rojke sarêşek, nexweşek de bû em ê sawê wê tene. Ê pir xweş yanî jineke û yanî baweriya gel pê heye yê miletê vir. Ez bêjim niha jî berdewam dikê ji dervayî welat, ji nava bajarê vir yê welat, ji ku tên vir mesela? Tên çi dikin li vir? Her derekê hênê ber Dewam dike, bernameyê xwe dewam dike. Li her derekê eten. Eten li vira qurbanê xwe de kene. Mesela ê ki qurbanê xwe gucê xwe pê naweste, tiştekî xwe dî tînin li vira bala dekan, qurbanê xwe dekan, loqmayê xwe de dina hev, miletî ki te awî de de, te awî de de wî. Yanî ê loqmayê xwe li vira bala dekan, ê de xwe ne kişi terin. Dîlekî xwe dîle dixwazin ê kişi terin. Ê kî li vir vir mezdekî mesela lazim e kê li vir mezeke ki vir miqate be. Li vir işte lokê xwe mamik li 210 nehan ki mir yanî heta hiro wî mezde kir ki lawik heqa heqa yürüdü. Verê jî lokê mamikê heye Asaf. He tornê xwe ye jina mamikê heye. Afik, yanî ew ne li vir mêz de kene, ew ne li vira xwedî de bûne. Yanî her tiştekî va ev dera nê vê xwedana. Yanî ke kesî xwe yanî li xweydan kes tune wila ama ala wê ma li her dereke ev dera ev derê xwedan kor e. Ez bêjim tiştek din ez ê bipirskim. Min pirsî min got ku yanî li vir yê Tirkiyê yanî yek ne elewî têne vir e gotin erê ew ne jî têne. Yanî yek ne elewî jî baweriya xwe heye pê. Ê tabî ke ek ne elewî jî baweriya xwe heye ek îna de kene hene e têne. Yanî wan jî pêşa pêşe de înanca xwe li etelif yanî heta ez pir şahîd bûm yanî dabên em ê heta ocaxê etelif terin. Em çûna wê dîleke me qebûl bû. Yanî min li pir daran 20 yanî dereke de çûyî me de gotin yanî me mesela de gotin hûn ê ji ku ne em ê ji Barzarcixê ne. Hûn Ate Elif nos dikin? Ha ma Ate Elif em ê nos dikin ji işte mamleketê me ye, diye me ye, marlixa me ye. Yanî marlix de bütün marlixa Tirkiye kurmancan alawiyan gişkan e. Yanî tenke ne marlixa pûlan e. Marlixa her her bütün însanî ki înancê xwe însanî rind marlixa xwe giştkan Elifanê heye. Ê pekî te got min nas kiribe ne te ne got te dîyûbû daka Elif? Ha min caka tane dî. Ez ê dûlik bûm. La di la pûlan mala xaltê min hebû. Mala xaltê min jî yanî birayê Ate Elif mere xaltê min bû. Ez heta bi mala wan hatim. Ate Elif ez xaltê min hilgirtim heta wê dere birim. Min caka tane dî Ate Elif. Yeke çawa bû li gorê te ki tê bîra te? Ya pîrkeke xweşik bû yanî rindik bû. Yanî te hez de kir ki tu li hindê rûnî ki gendê daîm bike ki tu gove ser de. Yanî qe dilî kesî notêşand, kesî re tu ey noda kir yanî hêrs te ey noda kir. Yanî pir keşkek li rû dîne tum însan wer rind hev re daîm bikin. Te min de gotiye rindî rinda de gotiye. Ê ev rinda jî nas ê nasî her keseke nawe. Ê sirf li şore de bên rindî rinde ema ê li paş ve şore jî ê rind nakine. Yani tê de bê daka Elif pratîka wê hebû ji rindiyê re. Evet pratîka xwe hebû, rînda xwe hebû, yardimseverliya xwe hebû, fiqaran re gendê fiqara û jina şivanekî û yanî evet heta goya xelkê de çûn ema nanî kil de girtî jî Wa fiqorey dîn cîran xwe ve parva de kir. Merhaba, em dixwazin hekî te nas bikin. Xêr hatine. Nav min Hasan Göksungur e. Em îro li gundê we ne. Ev gundê we dîroka vî bi kurtasî tu dikarî ji me re bas bikî? Navê gundê me Pulyan e. Destpêka avakirina gund digihîje destpêka salê 1900 î. Gundê me ji eşîra Sînemilê ye. Berê dema Osmaniya li Elbîstanê, Nûrhaqa li Wandarna Zozanan de jîn. Wekî koçber dihatin jîn. Di bêlgeyên Osman re dibên Ekratê Sinemîllî yanî eşîra Kurdê Sinemîllî dibêjin. Piştî ku Osmanli dixwaze va koçbera cî bike, wekî gelek gundiyan, gundê ku hatine avakirin wê denemê, miletê me jî îşte bi zor û zexta tînin wandarna koç cî dikin. Ve çaxe li vir de Deştê gundê me Bataxlix e. Bataxlix li vir cî dibin. Li vir cî bûn şûnda 1950 dema hikûmetê Adnan Menderes wê Bataxlixê zuha dike. Ew Bataxlix işte dibe erd. Zevî dibin. Zeviya didin gund. Avakarê gundê me jî jê re dibêjin Yûkî Mame. Yûkî Mame. Navê gund Pulyan e. Navê Pulyan jî ji Xorosanê te. Eşîra Millî dema Xorosanê koçberî vir dike, wê jî hin nirxan ji xwe re tînin. Li wê dere gundê Puliyê heye. Li belgeyên Farsî de ji wî gundî re dibên Puliya. İşte Sîna Millî dema ji wê koç dikin tên Elazığ Kobanê cî dibin, Elazığ Keban li wê cî dibin. Li wê jî hîn navê gundên Pulyan heye, Musan heye. Her wiha li Pazarcixê çend navên gundên wisa henin dîrokî li wê jî heye. Dema ku ev gundê me tê avakirin ji gundê me re jî dibêjin Pulyan. Ev nav ta ji Xorosanê te. Her wiha navê Pulyan ji çanda Elewîtî jî navê qedîm e. Li Zagrosan qasî min xwandî eger şaş nebe ziyareteke Elewîya heye. Ji wê ziyaretê re jî dibêjin ziyareta Pulyan. Dîrokekî wisa kûr heye, qedîm heye, kevnar e yanî. Piranî miletê îşte dema dibên Xorosan Tirk wekî Elewî Tirk in dibêjin tiştekî wisa tune. Lewra Pirtûkên Faîk Bulut, Mehmet Bayrak vesaire dema werin xwendin mirovê çîroka Xorosanê baş bizane. Em ji wê hatine ev rast e ama Vê dönemê tirkîtî tune li Xorosanê. Îro jî tune. Îro jî li wê çandekî kurdewar heye. Li Xorosanê nêzî milyon nîvek du milyon kurdên alewî henin. Çanda xwe, baweriyên xwe, înancên xwe wekî me dijîn. Li gel ku 1500 sal e em ji hev qut bûne, belkî 1000 sal e em ji hev qut bûne em rast wisa bêjin, ew çand û ew Kevneşopiya jiyanê li wê jî heman e li vir jî heman e. Axaftinên kurdiyên me yê wan pir dişibe hev. Ji ber wê ez bêjim dîroka gundê me hinek bi vî avayî ye. Xalo merhaba. Merhaba, merhaba, me xêr hatin. Nav xêr e, navê te xêr? Navê min Şêx e. Ha, ay je virim Pulyanım. İşte ay li bazar ji xêr dane. İşte em havine tatna vir, em zivistan evi bû. İşte sorê çi felaketek bû. Xwaniya me holla şîn em hatin em êre virin. İşte em xwaniya je kol pîre man ek je on moyde. İşte em xizmetê de kan em êre virin. İşte havune de bînin. İşte la van derna em de toj û moj işte em zamana xwe pê roda birin. Derbazî be yanî deprem bû li wî der xanî xirab bû ev der hebû yanî berê. Na ba xanı ay bû sütünün çatlamış bûn. İşte em jê derket yani jê re patlamış bû ama çok şükür binê me tuş newa em jê millet gi derket. Tabi xanı huru hulaşan hepsi yerine gişt bûye ek. İşte em jê le virin em le gundin em le van dernan işte zamanı em hor da birin. Ev ê gundê we bûn hazir we got em her gundê xwe her zeviya xwe baxçê xwe. Te li vir me dît ku te baxçe dîsa tişt çêkiriye te. Tabi işte em le mecbur em hatina vir em ku verin. Eke xaniye xwe tu şine xwe hatine rezil bûn perişan bûn. Ve ve şeve siwe re hem fırtına bû hem berf bû hem boran bû. Millet le reziliyeke tazı giştik xas işte derketine der li wan dera millet pêr perişan. Dîsa em ê kötü ora behaw ma hema xwe ve oyniye der em soqilmiş ê çi bûn işte em heta soa ma po. İşte soa da em done êvara kişan heta virat me mez tûş ke me wî bikitin. Ê salek zêdetir derbaz ser erdhêjê re niha wî ka dormê we çi ye li vir we çi kê hûn rehet bûn hûn bi ci bûn. No em ger rahat şükür. Ama işte ama xe geçindirmiş de kan ya iyi ama izin da yani ama. Hûn debara xwe çi dikin hûn rûyê xwe çawa derbaz dikin? Valla ka davara ka hatê var dîno da ka hatê var ha sola ka îdî çi vî haw kira doma. Te baxçe me dîte ji xwe re İşte hala bir çekir işte pê diştiğo xam dîne. Az mek ji xanım ma. Vay tu kas tuna dül milan dî ma tuna yurt dışına. Yanî zevî hene hûn tişt li zeviya de çi ne tenê ev baxçe ne No no va va la mi yala vir vida çinqi vaki millet tabi ekini var şey her şey hani yani işte hay hay. İşte amca bir ve hay eğlendirmiş de kan. O. Ha. İşte Dewar ma tişt haywan hene? No, ama hayvanla gund fazla tunuyor. Hele molake düdüğüne hani. Bazı ya işte hele molake düdüğü mongane hani ama şirkişi hılda kırın işte. Vay gidiyor işte. Yani ji zarokatiya xwe pê dotir ji bajarê xwe derneketiye herhalde tu li navçe bûye li No, am amla gund bunca. Tabi amla gund solema hafte ha buna hafte yek. Ha işte amela vırın, dölke amela yurt dışını kış. Çor düle mına ne kaç kese lavukun elinizi öper. Hele yurt dışını işte amela vırın. E, tarın den çocuklar da bize sahip çıkıyorlar. E, işte gelin de çocuk deleme. Havînê ten he dil. Ha böyle bar ve tekrar loke mek hod her vır buçu. Kokaca depreme not kok her ma büyünüm. İşte o tavır derüyle vanana şu çak bu mah bu şu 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 yapacak tuştik bıkla vırtını. Deprem derbaz bû ama dîsa kem zêde jiyana xwe çêkiriye hûn Ya. yanekî rehet in. E tabi ki amer rahatın ama tabi ki ne rahat cipur. Mesela pazarcığa ondan ku çuyne. E mergi mesela idi ayca temsilen mek ayca hamz gama idi be ama şunu khoyna ki xaçodra ki biletune. E ama dîsa işte monaysa dok bov kona vro ma vro çavrunu ma çekir işte ma sare kana kire de be ayo biraz yani sıkıntı yok ama fazla. Yani ocağa dok bava E, tabii. merce bir neke Tabii tabii ki kece bir kir ki ke inkar kırdı bizan ki. İşte Xwedê artık bir oda bêçe me jî nizanin ha. İnsan ocağı dok baf bir nake. Rind xiraw. Ha. Meri çax taw dîsa te wî. Tabii işte meske em çax bûn ay biz sis olayla bozorcuğa rûdenim ma çaxman bir hata virotim ki hava nay vaza kuva buçama. Oxo meri. Oxo mayron tabii ki başka işte yani hava vaydan bir aç işte. Merhaba xangê, navê te bi xêr? Merhaba, navê min Ayşe Arşê Ongan. Tu li vî gundî dijî? Ez li vî gundî de sekinim. Ema cor cor tarim Parîs e. Şeş man li Parîs e, şeş man li vir ez de sekinim. Zivistanê terî wê tu ho? Zivistanê ez terime wê, havînê ez tême vir. Li vir tiştî ay heye, tiştî doxal heye, tiştî xwezayî heye, çîçek mîçek ez pir jê hez dikim. Ez ji doxa pir jê hez dikim, xwezayê pir jê hez dikim. Ez li baxçe pir hez dikim. Çîçegan, meyva, sebze ez giştî xwe diçînim. Yanî ev baxçeyê ke em dewnîn derdorê me hîn kavêk te xe çêkiriye? Giştî ez xe çêdikim. Bêlleme falan tên dikin, îşçî tên dikin. Ê dî jî giştik ez bi xwe dikim. Xwe diçînim, xwe Xwe te çi çandiye li vir ji me re hinekî basa wê bike. Evna wexta ke çûyme Parîsê min çandin. Ez hatim vêstayê hazir in. Em êndî dixan. Min carkê ez av dadim, ez ay dikim, çapa dikim. Tolike ku tolike du berxike biraz hindik hindik pirpir teye der. Tiştî tiştî doxal teye der. Ez ji lo wan pir hez dikim. Ê paş piştî wê ay teye der îşte tur muru teye der. Vira ay e, vira darka ku hêciran heye. Paş darke şeftalî hene. Van giştik ez we xwe çêdikim, ew xwe vedanim. Ê tu vê gundî xwe newye me dî ku tu çiye Fransê tu çiye welatê xelkê ye lê tu dîsa vegerî xwe tê vira. Çima tu vediger tê gundî xwe ez ji te vê bipirsim. Ez hez dikim walla ez gundî xwe pir hez dikim, axê xwe pir hez dikim. Ser axê xwe însan yaşamiş be bidije pir pir rind e. Ji bo wê ez tême vir. Çima werin gunde xwe mina werin se her kesek gay vaka li ser kokî xwe de diji. Ser kokî xwe de bi, ser kokî xwe ku kok newe gendi jî nawe. Mina werin, mina kokî xwe ey bikin, mina însanê xwe nas bikin. Hine hene ki kaçe apî xwe, kaçe xalî xwe nas nakin. Hine li vir in, hin jê li wê derê ne. Hine daîmî têne vira êndî li vir norna Ewropa. Ewnek norna Ewropa êk êk nêne vir jî genç nêne vir. Ê nas nakin, ê giştke bîr dikin. Ê kulturê xwe bîr dikin, ê zimanê xwe bîr dikin, ê her tiştekî xwe bîr dikin. Ê şîvê xwe, şîvê xwe mesela ez şîveka de xem gencê naxwin. Ez ê terme malê xwişkê xwe, ez ê gencan re qirok mêsiyo dikim, ez ê nam çi dikim. Ê naxwin. Tomê devî me ê li gorê me dibe. Tomê devî me ê qe li devî wan ne. Ez sucuxan de bem sucuxan naxwin. Ez pêstilan de bem pêstilan naxwin. Ha hêcî re hişk de bem wan naxwin. Seyek van tama je bîr neke bir dîsa werin gundî. Ha mina werina gu ma van taman bîr nekin tam tam tiştekî pir önemli ye yanî. Navê xwe tam e tiştekî mînê tiştekî basît te dînile. Ava tiştekî pirî kûr e, pirî derin e. Mina werin her kesek ha tiyê hona meske tiyê hona Li her dereke tune mesela, li Fransa miransa tune vê diya. Her dereke tune. Ê li Fransa mesela şina min tune ka çîçege çîçeg ne Hong Kongî danim ka çîçega ka ha danim. Ê tişte doxal maydanosa min ê hana tişte min gişt kî heye. Yanî tu dîsa dibê jiyan li gundê min xweş e ha? Herê. Hela gundê min pir xweş e. Yê ez ji te tiştek din bipirsim. Ew bi salan e tu dibêjî ez çûm dervayî welat lê ez ji gundê xwe neqetîm û ez neçûm. Ez her tim têm. Gava ku tu ji vir çûyî tu çima çûyî bû? Ez wê bipirsim yanî ji ber çi hûn çûyî bû? Walla bar çi em çûn giştik li ber ekonomî falan çûn em jî ji bo yanî boy aile yani malbate boy boy malbate sorune malbate falan war çebû ez war çûm. Xalê Seîd tu li vî gundî? Ez ji vî gundî me. Tu li vî gundî rûya xwe çawa derbas dikî tu çi tu çi dikî? Yo ez bekçê gundî me. Devrê mekte dor more ve vane deron deron uğraşmış da. Ege ve gund işte çiftçiler işte paz mazıka heyane. Ek tarlakan çiftçilerken. Ek minimi tarlaka tınıcı işte el işinden. İşe gund işte çöpü yemek edekanım. Tu her tim li vî gundî bûyî yan tu ji vî gundî derket qe? Ya çuma çuma dara dara in sola kotime. Tu çûyî ku? Çuma Almanya, İsviçre, en zor Fransa şolim bir şey botim. Oo tu li dünya geriye ji xwe Eger mama işte şans işte şans nahu. Tu çêke geriye geriye tu dîsa hatiye gunda. Hatma hani gundi xaci gundi xaci biraz dakima. Tu vê gund nayê. No gund gund pirinde gund de bocarinde. Yani çar sal aziz de bocarım asır ve rinnawi. Te jê hez nakir. No ensi gund gund hava xay temize insani xayrinde em gıcuna havin mayra havin zaman merinde ro riyoni. Bi ya min demsala xweşî ev e bahar e ha. Her der gul in çiçek in. Gulca wusal baran jî maşallah rind borî. İşte ora belki size bore. Ku baran barî rind ew. Baran bar çi dibe yanî çima baran bila bibe? Ya tişt obna xwarin no. Erê. Ganim içine obna vermen o de. E xwarin male vete. Ê tu gund nas dikî ha tu giha top dikî tu xwarinê çê dikî ji gihan li çiyan li vir çi yanî tu li çî? Ya çê her tiştekê. Tabii ya kanenge minê vana ne minê vana stüdyo vo. Amna zalim caydi ana xorna hne. Diyon onza gül gulasır da biyam. He gulasır. Ha onza toli ke gaz ke bir kotman da kan böre möre kan kan. İşte var xorne yerin da yoni. Yani ki te destexe tij neçinî jî li çiyan tu diştê gihan top dikî te xwe dîsa. Tabii canım. Ha bara pır bu. Osama tunama bara zama bara pır bu. Besta tunamo. Çünkü baz maz bare don gı çerin tişnamo. Xalo li gorî te di pûçikiya te tiya te de yani gavak tu zarok bû gund hêveyekî tu çawa xweş bû hînka xweş e. Wala barê xweş bû. Bara hîn pirê xweş bû. Bara em gimar hebû. Yani dargın tuna û ne bileyim yani saygı sevgi hebû. Vêce saygı sevgi nama. Zamana bara kekî ki tiştek kir me hev re yardım dekir. Vêce kas jî nema. Kol pîr nemûne. Çima war bû em çûn galatê xelkê em çûn em biyanî bûn em yad bûn. Ya işte devletek ki fırsatek de tanımış nekir kaynak destek çıkmaz ki çık çık. Ha tarım boca kanatı none kozum işte de tişone xone xel digre. Ha salam şeşte mişane ki şuna ki xaçek mi? Xonê te tune li vir. No. Xone me dokem hava avcı de deprem xora işte ekin çekin devlet horo o du sal ki çek. Ê derbazî bê hûn ku tu xanika xirab bê tu li ku de rûnê li vir xanê heye. No de ay konteyner çadır donama ama konteyner de. Ha dokok me doki xemez de kama işte. Te zivistan çi tu li derbaz kir sare zivistanê? Siz işte ma çede soba kurmuş kir. Bez mez kama xeydora kir am çekin. Di konteyner de he? Ha. Kon çadır ardın çadır ma soba kurmuş kir konteyner camı rakavın. Ya şimdi ma bir sor bu. Ma haberi dora kir işte. Xwada şükür gene işte rin ro yani. Xwada Allah Xwada me dest tikasi. Allah Allah. Ha vallahi. Xizir careke din wê êşe nedowe deprem careke din tiştekî İnşallah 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 joga dij noda aynoka au gasamlat çu yani marimaz pirçun. Pir marçun. Li vî gundî kesek dibin axê de man bûn. No tikas namo ama da bocir bûn. Me xola dokem işte o pe aşe. Vene bavık, dok, torun gıda bin namo. Geçtik bir genç hin. Sonra çal bilindin ki çun depreme bin namo. Ama da gün tikas bin moytunu. Xaltê çaxa te xêr navê te bi xêr? No mixace. Sağ ol qurban. Xaltiya xweş tu li vî gundî dijî ya jiyana te li vî gundî ye? Tabi li vir yaşamış mayî li vir em zate qizim. Pêsta kaçî min ra de hevê de heta di çi he çi tu terê. Lê lê işte çi qembî emega işte li xanî hem. Gen de çi işte mecbur kawîne were ber mala cartê. Çend dewlkê te hene xaltî kaçik? Şeş kaçik in du di lawik in. Ê lawik hene? Ê li der in. Kaçik sîsê li vir in. Mêrçixey xir û sûî ek hat koytan çi ekan ê li der in go ben. Ê çi çor dûre xene ê çi dudin e. Ha. Xwedê baxşîn te. Lê tu dibê ez ji gund xe narim. Êşt hata hîdê ez ê li vir bim. Kata zivistan ez ê şer nakim depremî he kaçê noyîrik min tê de bile. Ştê min de behençê xe qizim. Xaniyê te li depremê zerar dî nedît? No, silmê bîra çûye silm. Dîrek nekene îçî wê çaxê heston silmê bîra sahî bûye îşte. Xwedê careke dî nedidîtînî wê êşê. Ê xaltî berê min got ke ji te bipirsim li gund we çir dikir we çir nakir. Jiyana berê ya hîn ku hatit ber dî ber hev. Gundê berê ni qizim non tune û got nêm bixwe non non. Non tune û xanzûrê min naxir de çêran. Mulê Elfanê tat qurban de kirine jor de parek de doyê qurban di çê de kir. Kîşa tata mal di min re de got vê şîvê heya biqewirine de û kem qefetî xe nonî xe pê bixwin. Hûn ê li cem hev bûn yan li he? Heme, he cem hev. Xwesî xanzûr berê li he malê Ha kurçe xe hûrik bûn ke hatin. Giştê bên bêjik bûn. Kurikê ki tu dibî xwesiyê te bûn yanî tiyê te bûn. Xwesa min e. Mêrtî min sê biran e. Doka xwe mîrê sê biran e xwişkek e. Ava jî xanzûrê muayînê ser dûra. Ê vêsta min re hêste kaçik ê de ana tu nizan ser te biruşin de. Ana tu coçe te war hoşmiş bûye. Min re dî ha ha. Dîsa tu nên çêdikî? Yê. Nênda kam hêvî destir hay kaçe rîşonda kam li wê derê jî. Ey. Ki te her ku tu nasekinî. Tobî tobî destê me nasekini qizim îşte. Cîrantiya min e li min e rindine li wê derê ne. Ha. Xaltî tu em bêjin tu dayikeke ki tu gund xe dîsa bi her şeklê terk nakî. Tu hîn ku ji milet re çi dî ji bo gund yanî ki werin rind e milet wer veger. Tobî gundî min vêsta vir rorin min bipirsinê wer heta jor hilkevin werin ez ê wer Qawê we bikim, çoyê we bikim. Yani ava gund çi bi ava gund xweş e. Tabi, gundê rind e. Tengê çax bi, te xwe bi kar derê, te bişina were molê xwe. Ey, gundê rind e qurban te vê çi? Xaltiya can, tu li vî gundî, tu em bêjin tu ji sibê hatî var li vî gundî çir dikî, tu çi nakî, hinek basa vê bike. Qet tu çikan dikan, tu ji tu nikan bikin. Deprem meclata gişa yıkmış kir. Diwar miwar gişa kalvaja gişka kon konoz bû. Ê nedin ki diwar miwar gişta xerab ne dibêne saxlem. Dîn dîn. Qay tawa nine. O biraz da mezhep öyle medekana yo. Ana vargın yani. Tabii ama nakana gişa hiç sorun. Gişa xwedê dayne gişa doquz aylığın. Tika ser tika sırrı jî tune. Hema ana dikan. Ani öyle dikan. E öyle bize herkese Allah yardım etsin. Yani dên hûne lewne he? Ha tabii ki ha ha. Alemine de ha mala baka da heft taş mal yıkılmış bu yerle bir oldular. Ay nakarin nota çe nakar. Herê mal xerab bû lê wan gotinê saxlem in çê nekin. Ha çe nakar ya ne Ê cena. we çi kir piştî ku mal xerab bû hûn li ku man do zivistan bû berf bû. Çadır onda da gome pezda. Em da gome pezda. Heta barê hûn li wê bûn. Ha. Mutfağın da mon. Mine bacan çekirin kol bir zamanda. Em da yedim. Dîsa we xe çêkira xwe nêk te gotu ki Ha, ha, ma xe çekir. We ê köte xe çêkir û nê Ê, em ne têdin nîşan çekir. Ê tu her tim li vî gundî bû ha tu berê jî paşê jî. Ez li vî gundî bûm. Ha tu li vî bû. Nav bavî min dayikê min aşik de gotin, yûrek de gotin, yûkî dêwir. Herê. Li ser elewîtiyê her tiştek zanî yanî. Tabi giş te zan. Dada filan bû bavê te. No nay dada. Zana bû yanî belkî dixwend. Xwendanan xwe ji tuna hema berê xwe sehet bû. Herî herî. Dedan ka deda dihatin gundê me cem dikirin li rû dadan rû danişta dadan de gota çi dikiriya ser xwe. Li malê we cem dikirin? Ha tabi ki. Wexta ku tê zarok bû? Ha hîna zûçik bûm. Ê heta kengî heta çend saliya te tu zanî cem dikirin? Ez hetanî çend sale da hey sala li xwe ez ê li vir bûm paş ez ev miş bûm çûm. Mêrde min ji xaçe dara nexweş bû. Li xestexaneyê hiştin kişto çû zewicî. Ji sixinta sixintan da mavê min da las serî min da las sixinta zar bû. Bida vaka ji cîranê me ye. Em ji re pir hezekan yanî çi yê însan hene pir xirxinan. Ya derbazî bî hem ji bo nexweşiyê hem ji bo erdhêjê. Lê niha em bêjin dîsa li gund. Bavem daka min qoranê mirin. Da piyan areyle. Xwedê rama xwe lê bike. Hela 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 hela. Qurbanê vî xwe. Ê tu hîn ka çir dikî li vir tu tenê? Na ez ê lok xebim. Ha lokê te. Ha lokin cem min. Tiştekî de çi nî zeviya me vên tiştekî. No tu tarla me tiş me tune. Ha tiştek tune. Ê tu debara xwe bi çi dikî? Oylixa min ê heye. Ka newzada me dilan çilxa bik ame rezil bû. Wa çir da kir bari çekî qalı bari. Geçimi deyini rahat bu amele mol bu iş iş kori xaram uğraşmış da o. E hocam katın kış kar körüm onla şine. Hep kış haftaya hay. Çend sal bû ku tu zewcî xalo? E 20 sol havum. Tu 20 sal bû. Ke gotê bi zewcî te? Xe gotê bi zewcî bavê te got. Ma diye ma bove ma am de zewcandı. Te diyû bû bari yanî ji. E mole ma û. Tu ji vir çima xanı new çend xanı bû kî zane? Yo dilo roma çekir av ji kişon çune dar. Xoric boş mone bê. E ma ji mihilla şon ovita vo. Kepçe mon de ber. Te çima hilla şon? Pêç kaçık de kayvetonu. Ha kaçık de te gozê hilla şînim. Ha muçovem navin ovre hoyde. Werin em li hev niyaz bin, bi hev re çerx û perwaz bin, cem bikin û yek awaz bin, mirazê me ji pîrê pîran. Werin em li hev niyaz bin. Werin em li hev niyaz bin. Bi hev ra çerx û perwaz bin. Bi hev ra çerx û perwaz bin. Cem bikin û yek awaz bin. Cem bikin û yek awaz bin. Mirazê me ji pîran bin. Ji dil rakin xem kedere Ji dil rakin xem kedere Dengê xwe bigihînin her dere. Dar û dîdar li vê dere Dar û dîdar li vê dere. Murad ji te pîrê pîran. Guruhuna cîdema me, guruhuna cîdema me. Mirin em nizanin ne gema me. Ji bo miravetî cema me, ji bo miravetî ev cema me. Xizir were tu cara me. Yeksanî me bêjin el haq. Yeksanî me bêjin el haq. Şewqa çiraxe ji bo heq. Riya nizanim dilê me pak, riya nizanim dilê me pak. Murad ji te pîrê pîran, murad ji te pîrê pîran. Belê temaşevanên hêja, bi bernameyeke Nûr Heqê dîsa em îro li pêşberî we bûn. Em li Meraşê li navçeya Bazarcixê li gundê Pulyan bûn. Me mîkrofona xwe dirêjî gel kir, me nêrînê gel, ciyana gel li vî gundî girt û anîn ser ekranê. Heta bernameyeke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.